Bismillahirrahmanirrahim. Ey evan alim û melayê ku girêdayiyê bi dewleta taxûtî, layîqliqê û demokrasiyê ve ne, girêdayiyê bi diyaneta ku layîqliqê ava kiriye, qet'iyen we qet'iyen heq û mafê we tune ye ku hûn behsa van partiyê siyasî û orgutê Kurda hûn bikin. Heqê we nîne hûn behsa ziddîtiya wayê ji Îslamê re hûn bikin. Hûn bê wela hûn layîq in, hûn demokrat in, hûn komunîst in, sosyalîst in yan wela hûn alîkariya qûneka dikin, qet yên heqê we tune ku hûn bêjin gelî alima, gelî melaya. Yanî evan gotina rast in lê belê heqê we nîne ku hûn vî tiştî bêjin. Lewra hûn jî girêdayiyê bi dewleteka layîq û demokrat û taxût ve ne. Ev tiştê ku hûn dibêjin eynî tişt û zêdetirê wê di dewletê de jî heye. Dewlet dewleta layîq e. Dewleta demokrat ye, ilmanî ye. Ew jî ji qûneka re heq dide nîşandan ku vê pîsîtiya ku Allah Teala lanet lê aniye û qewmê Lût lê biriye hilakê, rê ji ware vekiriye biriya qanûnê. Hûn jî hemû rastiya newêrin bêjin. Rastiyê ku di eleyhiyê dewletê de bê hûn nikarin bêjin. Lê belê gava min ev got, ev ê me yî Kurda bila êdî kêfxweş nebin. Zaf kêfa we tê ku ez behsa van melayê Diyanetê dikim newlo. Êdî van alim û melayê ku girêdayiyê bi orgut û partiya Kurda ve ne jî heqê we jî nîne ku hûn behsa alimê Diyanetê bikin û behsa melayê Diyanetê û dewletê bikin. Lewra hûn jî weke wan in. Ew partî û orguta ku hûn wa dihebênin, hûn hej wa dikin, ew jî eynîn weke wê dewletê layîq û demokrat in, komunîst in, sosyalîst in û wî tişta pîsa ku Allah Teala qewmê Lut lê biriye hilakê, ew partî û orgut jî wî tiştî diecibênin. Hûn jî nikarin Tiştê di eleyhiyê wê orgutê wê partiyê de û newêrin bêjin. Heqê we nîne. Ku hûn behsa xeletiyê dewletê, zulm û neheqiya ku li Kurda hatiye kirin heqê we nîne ku hûn bêjin. Lê belê yekî weke min heqê min heye ku ez behsa xeletiyê we her du terefa jî bikim. Lewra elhemdullah ez ne girêdayiyê ne bi ti dewletekê siyasî û ne di partî û orguteke siyasî ve me. Bel'em ê ku li ser hesabê taxût û zalima ayet û hedîsa tefsîr dikin, heqê wan nîne ku ji terefê dinê xeber bidin. Ez ne ji Bel'ema me. Elhemdullah ez girêdayê bi Quran û sunnetê ve me. Îro hemû alimê terefdarê dewleta bi wî rengî ne.